دی سری ده از جبو مالباتا هفلی صوفی و جبو توایی گلی کرد سرساغی دخوازم. براسی يعني به شهادتي گلی کرد و همو مرکاری بیج گلی هرمه انسانی کی پر گرانبها انسانی کی گو توایی جانا خو فدا کر جبو آزادیا گلی خو جبو آزادیا گلین یه هرمه مجدستا و أباجي واندهية كي قلي كي مزنج بوما هفال صوفي يعني قالك ديروكا كي ويدو دريج هي ناف شورشا كردستاني دي وهروها د شورشا روجاواي كردستاني جد بو خودان رولكي بيشنك دقالك صحيح خباتي د جيجرت هم خباتا لشكري هم جي خباتا يا جواکی و خباتن یه رخستن کرنه ده جیگرت هوال صوفی دوان يعني حمو مركا ربش خطوية شورشجري خطوية تكوشينه هناك مجارين يسركي يجو دمغا خولي دا لتكوشينا ويدا مروف كار بيجي براستي يعني دسبيكي دسكارم بيجم دلسوزیا ویج جگل ر دلسوزیا ویج حوالی خور پر مجاری کی اساسی کو د خطاویه شورشگری خطاوی تکوشین ده خطایسان وکی گو ریبرا پود بیجه یعنی حوال صوفی ری حوالی حوالا بو بویرنگی مرکار پینا سبکه د خطاویه قومیتانتی ده حتی داویه دلنزم وحتى داوية مركاري بيج هم بجرأت بو و براستي يعني فرمانداري كي كو قوتن و كار دكريك يعني جبوجي هبال صوفي مروف كاري بيج د شخصيات خود فرماندارتيا يا همدمي يا كو جريك بجريك دركف بيش د شخصيات خود سمبوليزه كر د عالیه فکری ده حتی داویه خو پرورده کرن حتی داویه د عالیه پیشنگتی فکر دیجی هوال صوفیج هوال نیه میناک بون yani her çıkasa demek ki dirij de nav refe gerila de nav tekuşina çiya de cih girt le her tim de şahsiyeta xwe de duwarê fikrî de duwarê em bêjin jiyanî de her tim di nava hewildanekê de bû ku ew sîfatê yê pêşengtiya gel dixwe di mezin bike û dixwe di pêş bixîne di vê derbarê de mirov kare yani veya bibêje ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistan her wiha heval Sofî mere karî bêje şoreşgerê yê şoreşgerekî netewa ya demokratîk bû bi rastî yani hezkirina wî ji gelê dinê re jî gelekî mezin bû mesela nêzîkatiya wî ji pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê re pir cara em bûn şahidê wê hezkiriyê gelan bû heval Sofî fark nedixiste yani di vî alî de mirov karî bêje ne tenê ji bo gelekî her wiha ji bo tevayî mirovatiyê şoreşgirtî kir û ev ya jî dihişt ku her hemû hem Arab hem Kurd hem pêkhateyên yê deverê hemû jî yani jê hez bikin û hurmet bidin nîşandan heval Sofî di şexsiyeta xwe de wisa yekalî nebû gelek alî xebatê jî di cih girt yani çawa ku fermandarî di mijara leşkerî dikir her wiha di xebatên yê gelerî de jî pêşengtî kir û 2013 di piştî ev tekoşîna şoreşa Rojavayê Kurdistan dest pê kir berpirsyartiya xebatên yê civakî kir li Rojavayê Kurdistanê û mirov karî bêje hem di damezrandina tevdemê de hem jî damezrandina rêveberiya Xweser de dîsa di pêşxistin û pêk yani mezinkirina YPG de rolekî gelekî mezin lîst yani em vana mijarê ku bi hev re tanîq bûn û medît yani
ji bo ku gelê me bê parastin li hemberî êrîşan hem di aliyê rêxistina civakî de hem jî di pêşxistina saziyên yê xweparastinê de heval Sofî rolekî pêşeng lîst û di vê derbarê de jî pir bi cüret bû pir bi cesaret bû di biryardayînê de yani ev pir aşkere yani gelek caran me bihîstî digot yani ji bo gelê me ji qetleama bê parastin ji bo ku gelê me karibe hebûna xwe û xwebûyîna xwe biparêze çi ji destê me tê gerek em bikin û çi cesaret pêwîst be gerek em bidin nîşandan. Yani di vê derbarê de jî pir xwedan biryardariyekî mezin bû. Her wiha di aliyê rêxistinekirina gel de mesela di avakirina komîna de heval Sofî pir rolekî girîng lîst. Yani 2013 de care yekemîn komîn hatin avakirin. Di avakirina komîna de jî ji bo ku civaka me hemû rehendê xwe rêxistin bike ji bo ku bive îradakî siyasî dîsa rolekî pir sereke lîst di wê demê de. Her wiha di rêxistinekirina ciwanan jî yani gelekî xwedan rol bû. Bi rastî di wê demê de hereketa ciwanan jî pir yani ewekî xurt da nîşandan û di vê derbarê de jî heval Sofî xwedan rolekî pir girîng bû. Yani hemû me re karibê ji fîetên nûyê civakê ji bo rêxistinekirina wan rolekî sereke lîst. Her wiha ez karim bêjim yek ji taybetmendî wî yê şoreşgerane yê ku li pêş hevaltiya wî bi jin re bû. Yani heval Sofî yek ji hevalên jin yê durist bûn di sekina xwe de tekoşîna xwe de. Bi rastî yani ew nêzîkatiyên kevneperest, nêzîkatiyên zayenperest ji jin re yani net da nîşandan. Yani di gelekî merhelên tekoşînê de min bi xwe jî ez bûm şahîd li ser vê ya pir yani girîngiyekî mezin dida tevgera azadiya jin. Her wiha îrada ya jin ya tekoşînê pir jêr rêzdar bû û her wiha ji bo ku jin aktîv bibe di tekoşînê de jî rêhevaltiyekî pir durist da meşandin. Eveya jî ez gelekî girîng dibînim. Yani rihê edaletê, rihê wekhevî, rihê yê sosyalîst yani di şexsiyeta hevalê Sofî de veya pir aşkere bû. Her wiha me re karî bibêje yani yek ji taybetmendiyên yê ku pir wisa li ber çav jî wekî me destpêkê jî got me re karî bêje yani sembola ya dilnizmiyê bû. Mesela gelekî pêvajoyên yê zehmet û zor hatin jiyankirin. Lê heval Sofî di aliyê tehlîlkirin, di aliyê ji bo ku em çawa tekoşînê bi rêve bibin mesela ew bi xwe jî şexsî wî bi xwe jî baya tê dibihûrî yani ji bo pêşketina vê şoreşê. Mesela di aliyê rexne û rexnedayînê de gelekî bi cesaret bû. Bi rastî hinek pêvajoya me jiyan kirin yani asta tehlîlkirinê ji bûyera re pênasekirin, ders derxistin em çi rengî yani mirov vê şoreşê ji bo bi ser bixîne yani bi her awahî ew fedakartî daha dida nîşandan, ew rih dida nîşandan. Yani vana pir ew bûn yani taybetmendiyên yê berçav bûn. Her wiha heval Sofî aliyekî wî yê internasyonal jî li pêş bû. Yani di vê derbarê de jî mesela bi hevalên yê dervî me yê ku dihatin beşdar dibûn ji bo ku ji wan fehm bike ji bo yani bi zimanê wan bi hestê wan di vê derbarê de gelekî hişyar bû. Yani wisa em bêjin ji hevalên yê ku ji derve dihatin mesela rojavayî bigire heta em bêjin hevalên Türk dibe, hevalên dinê dibe ji bo bi wan re hevaltî bike. Mesela kî ji bo sosyolojiya wê derê fehm bike gelekî ket dida heval Sofî. Ji bo jî me re karî bêje yani hem di aliyê fikir de hem di aliyê jiyanî de ketkarekî mezin bû di jiyana xwe de
di pîvanê xwe de. Tiştê yê dinê jî heval Sofî însanek pir zekî bû. Yani duwarê taktik dijî taktikê şer di, duwarê em bijin çareserkirina pirsgirêka de, duwarê tehlîla ya siyasî de jî gelekî yani ewa wî alî wî zekaya wî bi rastî pir balkêş bû yani. Ji bo wê jî mesela nerînê wî ji di mijara de hem kwîr bû hem jî ne wisa ji rêzê bû yani dema ku nirxandin dikir. Niha evana jî evana hemû hişt ku yani rê heval Sofî hem di şoreşa Netewî ya Kurdistanê de di alanên gelekî girîng di rolîst Amed Zawros yani û her wiha Başûrê Rojavayê Kurdistan yani di gelekê aliya de mirov karî bêje pêşengtî ji vê şoreşê re kir û ti carî ji bo xwe asteng dananî mesela hinekî însan hene di hesab dikin wê çawa bibe çawa nebe lê ew ti carî di şexsê xwe nedfikirî. Yani her tim di ku em çawa di civaka xwe de fikrandin, çawa em qezenc bikin, çawa em bi ser kevin. Ji bo wê mesela hevalê Sofî di ez-ezîtî nebû. Yani mirov karî bê şexsiyeta kolektif bû. û bi rastî yani ew eqlê civakî di şexsê heval Sofî de pir li pêş bû. Yani ev jî taybetmendiyekî pêşengayê mirov karî bibêje. Ser vê esas yani mere carek din pir ew bi rastî yani pir giran e yani gelê Kurd civaka Netewa Demokratîk hemû pêkhateyê herêmê ewladekî xwe yê gelekî bi qîmet wenda kirin. Lê ez karim veya bibêjim heval Sofî xetek tekoşînê li şûna xwe hişt. Heval Sofî her wiha gelekî prensîbên yê ku mirov xwe li ser ava bike û mirov jê fayde bike û mirov ji bo mere bibe bi rastî yani fermandarekî rast gelek alî wî wisa hene ku şûna xwe hiştin. Lewma jî yani di hostatiya ya fermandariyê de di xebatên yê gel de her wiha bi cesareta xwe, bi biryardariya xwe, bi israra xwe, bi hevaltiya xwe, bi dûrstbûna xwe dîrokek li şûna xwe hişt heval Sofî. û ev dîroka jî em wekî rêhevalê wî, wekî şopdarê wî pir girîng e ku em vê tekoşîna got heta niha anî em çawa lê xwedî derkevin û çawa mezin bikin. Ji bo wê jî yani heval Sofî pir jî jiyanê hez dikir. Ji bo wê jî her tim bi ew bû yani geşbûn bû bi rastî. Yani pir bi heyecan bû, pir yani çawa em bêjin ciyê xwe nedsekine yani ew qose bi jiyanê tije bû yani mesela şexsiyetekî wisa bû. Ji bo wê jî yani pir girîng e ku em ew coşa jiyanê, ew hezkirin, ew mesela bêjin girêdan her yek ji me di şexsiyeta xwe de veya sembolîze bike veya pêş bixîne û veya bike terzekî jiyanê veya bike kultûrekî jiyanê ev veya gelekî muhim e. Ez veya dibêjim yani ew rêhevaltiya ya heval Sofî ew ji bo me hemiya bibe rêk yani em ê di wê rêkê de bimeşin. Ew hezkirina wî ya gel em ê bikin serkeftina ya Netewa Demokratîk û her wiha cesareta got di tekoşîna xwe da nîşandan ji bo me jî wekî em karin bêjin yani wê ronahî bi ji bo tekoşîna me. Sozê got me dayî hemî şehîdan di şexsê rêheval Sofî de em dîsa wê soza xwe nûh dikin ku em ê çawa ew rêhevalê hevala bûn em ê jî rêhevalê heval Sofî bin ji bo ku em serkeftinê mayînde bikin. Carek din ez sersaxî ji bo gelê me û ji bo malbatê dixwazim
û ez dibêjim divê ku em bîranîna heval Sofî bi tekoşînê em mezin bikin. Yani tu rêbazê dinê ti fayda wênîne ji bo me. Wekî malbat jî pêwîst e ku li vî nirxê xwedî derbikeve. Nirxê got heval Sofî di nav gelê xwe de ava kiriye. Bi giştî ez karim veya bêjim, ez dibêjim riya wî riya me ye û heta serkeftinê em ê li ser wê riyê şopdar bin.